Temaşevanê hêja niha gera me li nav gundê Hestiya didome, em niha jî li cem dayika Hecî Hewê ne. Em ê binerin jiyana dayika Hecî Hewê çawa derbas bûye. Niha ji me re behsa xwe bike. Dayika Hecî Hewê merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî, tu baş î? Canê te sax be. Sax bî. Tu jî baş î? Baş im elhemdulillah gelek spas. Hûn çi dikin? Dayika Heciyê em niha dixwazin Tu li vî gundî tu çi jiyayî, jiyana te çawa derbas bûye, em dixwazin tu ji me re behs bikî. Wele ez jî hatim zatî di heyata xwe de ez salê min çel wakîna bûyê nebûyê ez hatime vê derê û hetanî îro jî ez salê xwe nizanim lawê min zane û wele ez al bi gundî me. Û min bêrî kiriye û min pez xwedî kiriye û min li bira mêr kiriye û gundê mala bavê min jî ew ê qarşî ne. Gundê mala bavê te kîja bû? Qolka. Qolka. Erê. Û wele ez hatime vê derê û me ewilî mange bû, vê dawiyê me mange firote me pez kirî. Êda zar û mariyê me çêbû, destirmayê me çêbû, em pez xwedî dikin. Û qîza xwe re bivêm û hetanî yaşê min giha bî çaxî hema hema deh sal berê wakîna min pez firotiye. Deh sal berê. He te pez firot. Erê min pez firotiye ha yanê heyata xwe de min pez xwedî kirî û hetanî anika. Deh sal berê me pez firotiye. Mesela dayikê Hecî hûn diçûn bêriyê em dibêjin. Erê em diçûn bêriyê. Çawa bû bêrî? Ez bêrîbana sergeliya gund ez bûm. Bêrîbana gundiya hebala gişa li min mêze dikir. Digo hewa çû em jî herin. Way temam e saeta wê tema ew çû em jî herin. Zanî me cem hev li vê qarşiyana me bi pez bêrî dikir. Me şîrê xwe da eyar şîrek min tije dikirin min li kerê dikir. Şîrê min pir bû, pezê min pir bû. 100, 150 pezê me hebû. Û me şîrê xwe li kerê dikir û mêrê min jî min re dihat. Mêrê min jî alî min pez bêrî dikir. Û wele me pezê xwe didot, me şiban digirt, şibanê me hebû. Zergê me hîna biçûk bû. Zergê me hûr bû. Me qîmîş nedikir, me ji xwe re şiban digirt. Û em diçûn bêriya xwe me dikir û me êvar biya em royê du caran me dikir. Êvar biya me didot û berxê xwe dan dikirin. Berxê me gir bû, niha dawê wan wan bû. Gimîne kabir re bûn. Û me pe berxê xwe bed qetand û û pezê me diçû şîr dibû, şibanê me digirt û diçû em jî dihatin mal. Bi sibê jî me êmlikê me hebû, me bi xwe re dibirin, me dikirin têrê, me dabêtin ser kerêyê û me kera xwe dibir ber re nav pez dida, me rû dinişt bêriya xwe dikir. Êmlik yanî berxik bûn? Erê berxikê çûçik bû. Nika bimeşiyana. Te fehm kir? Dewa le em heyata me hetanî bê wextê hatime. Mêrê min îsal du sal e rehmet kiriye. Rehma Xwedê lê bî inşallah. Xwedê ji te razî be. Mêrê min ji min pir hez dikir. Pir ji min hez dikir ha. Bigota şêrê şêr eyarê şêr te ji min re danî. Ji boy malê welo ji boy xwarinê welo ji boy misafira danî. Çîçeka bêrîvana ez bûm. Ava heval gizana. Bira neka li vir bûna. Dayika Heciyê, tu zê ya me şîrê min pir bû min li kerê dikir. Erê. Te we wî şîrî tanî malê we we çawa hiltanî Me dan dikir, li parzin dikir, min berra teştê dida û min derman penîr da bêtê. Dermanê penîr. Min da bêtê, min teştek din jî dida ber, me parzinê xwe danîn û min tas dikir nav, min gil parzina dikir her serîk awa. Min lê dikir 30 serî, 25 serî penîr min çê dikir. Royê du tenike, royê du tenike mêrê min dibir bajêr. Tu zanî? Belê. De wela awa kî nabû yanê de î jî îro peyê min çûye rehmetê. Şikur şeş heft tene torinê min hene. Du tene ava mala lawê min e, ava lawkê min yek jî bayê. Çok şikur rehma Xwedê re. Yanê ez ji berê û heta nika îca ez jî jinik zeriya min hebû min pir ji karê kurmancî hez dikir. Hema min digot ez bişixulim, hema ez kar bikim. Ê ana ez rûniştî me qîmeta min zanin, nanê min didin min, de ez wê çaxê ez heyal dikim. Ez hîna tînim bîra xwe, xwe zika min an min têr kar nekir. He, ez ê hîna min têr kar nekir. Dayika Heciyê, mesela berê digo wextê bêrîvan dest pê dikirin, mesela îro wê herin bêriyê serê biharê. Îca xwarin û tişt çê dikirin, bi xwe dibirin ser bêriyê, ber bêriyê ji şivana dibirin. Erê, me pîvaz jî dibir, me erd dikola, di binê satila xwe de. Me pîvaz dikir erdê û pîvaza me re heta heftekê du hefte pîvaza me ava dirêj dibû. Zîl dida. Yanî wê ya çi bû? Ya nistî bû? Nistî bû. Eh, nistiya bêriyê bû. Erê, me danî çêdikirin, nok û genim me tev dikelan, me danî çêdikirin. Me dibir ser pezê xwe direşand, tev xwê dikir û hevala jî dixwar bi me re dihatin bêriyê. Me berx ser jê dikir, me hilo şamlî duyên çi ji hiliya Erê şamî. Ah, me ew ser jê dikir û me bêriya xwe de kêf dikir û kêfa me dihat û me henek dikir û me qurban xûn dirijand. Wele awa kî nabû. Û de elhemdîllah çok şukur. De a niha jî je saeta min tune. Xwedê saeta te xweş bike Xwedê înşallah. te razî be. Welle saeta min tune yê ez pir sexilmîş dibim min pir diqeherim. Her ke diqeherim ha xwe nexweş dibim. Tu ji bo çi diqeherî? Ê de ne min berê kanî û anikan nikan ma dilê xwe xira dikim. Ê he û heya derekê yî kamerayê çi dikî? Welle welle wekî na. Şukur tornê min jî hene û lawkê min jî didin e malê Xwedê. Xwedê we jî bihêle min jî bihêle. Xwedê wan sitar bike înşallah. Xwedê ji te razî be. Ê wele awa kî nayê de heyata me bî çêşîtî giyayê anha. Ê de anha şûnda jî da em desta mêze dikin ha. Lê em îjal desta mêze dikin. Em çi bikin. Çok şükür. Tu sê ne lawkê te? He? Sê lawkê te ne? Erê sê ne. Qey tu keçika nahesibînî? Ne keçik jî pênc in. Pênc in. Lawik jî sê ne. Çend care te got sê keçikê min te sê lawkê min te qe qala keçika nekir ha? Ne me qala keçika nekir çi keçik jî pênc keçikê min. Wer nebêjê wexta. Malê Xwedê. A yek jî bayan a bayan a bayan. A bayan nû hat îro hatiye. Ama serê meriv de çi keçik li ber serê meriv ne ha? Erê, a boyê me hatiye, nexweş im, a boyê me hatiye. Ê tu ne te wê ne ji ber te hema stif te got sê lawkê min. Ê bîra min neketiye. Axirê yaşliya ye. Ez yaşlî me, ez zû tişta bîra dikim. Wa. Lê. Na wele te tiştek ji bîr nekirî maşallah Xwedê Teala îşallah te kêmaniya te nedî. Kêmaniya yaşliyê me ê wek te nedî îşallah. Xwedê pêxember ji te razî be, çavê te maç dikim. Xwedê ji te razî be, destê te razî be. Xwedê ji me re qebûl bike, Xwedê me neke ber desta. Amîn îşallah. Wele ez xêra hez dikim. Ez qayîl im ez ma ez hema xêra bikim. Misafir werin hema ez dibêm hema min zikê wa têr kira. Dayika Hecî, ji xwe her kes mesela çi dilê wan de bi ser çavê wan dixuyayê, ê te ser çavê te cenet xuyayê. Xwedê ji te razî be. Çavê te maç dikim. Xwedê ji te razî be înşallah. Xwedê zariyê te bihêle. Xwedê ji te razî be yê te jî. Dayika Hecî, ez niha dinarim ser çavê te deq hene, wan deqê te jî pir xweş kirin hema te li vira xwe li vira. Te vana kengî çêkiriye? Bavê min û diya min ji min pir hez kirine, wan deq çêkirin ha. Ji bo çi deq zarok hez kirine çaxê? Abrayê, abrayê, abray zemanê gênca de mize baya sê deqin ha. Ha, sê hebin ha. Em mize yek, du, du, si, sê. Boyê ke tama şîbê meriya xweş be ha, min min çêkiriya. Bo tama çawa? Şîbê meriya şîba dike. Ha, ha, ha. Tama. Wextê tu şîbê çêkî tama wan xweş be. Ha. Bona ke tama wan xweş be. Le? Îca mêrê min li mala me na şîbê me elimî şîbê min diçû dera digot derim dera ez birçî dimînim şîbê kesî mîna yê te bi xwe nabû. Ya belek ji te hez kir romanê dikar. Ez ji min hez dikirim. Wele pir ji min hez dikir. Rehma Xwedê lê bî îşallah cihê wî cinet be. Xwedê pêxember ji te razî be. Rehmet dê û bavê te bijî. De wele wekî na ê ku min diyê hetanî umrê min de heta niha wele me feqîrî jî dî. Me feqîrî jî dî. Û me hebûn jî dî û me xanî jî çêkir, mêze maşela li nav gund yek ava lawê min ê goma wî di du, va ya sisê, va çar ew pênc. Wele me pênc ya xanî çêkir. Aba xaniya tenê mêrê min rehmet kiribû. Abana gi min û wî me çêkirin. Ya. Di şûna biya de xanî bû, xaniyê min bû. Min xirabe kir lawik xanî ji xwe re temel da çêkir. Dayika Heciyê te te behsa argûn kir. Argûn çi bû? Argûn? Argûn ava yanê me rojin tê de çêkiribû. Dû seba ku ava awakîne dîwarê wî awa bû û min sê kevirê xwe da danîn û min da çamûr çê dikir û û min danî giz siwaq dikir dikir mîna qutî û min şîşa xwe dida ser argûn û min qurçxana xwe şîbê dida ser. Min şîrê xwe dida ser. Wextê te dik agir dikir dûman derdiket jor. Erê dûman nedihat hundir. Rozin a me got rozin. A dûman derdiket der. Me şîbê xwe jî dikirin. Me berê tiştek hebû ma. We xwe li ber germ jî dikir ya na? Ne qazax em o me kozika arê me ava bû. E ge koz bû. Sobe tune bû yanî? Na na sobe çi? Ew çend sal ma îja me rabû sobe derketin a. Çend sal çû. Gelek zeman çû. Sobe derketin de hene yên ke feqîr hebûn. Bêl wêla satila derdixist xwe çêdikir û tije sergîn dikir û ar ber didanê. Ji xwe re li ber rû diniştin. Îja me diçû sobê ew dikirî. Sobê lukuz. Ê rinda, ê biha, ev ê komirê. A danîn. A rokê mêrê min girt borî taxmîş kirin, taxmîş nebû. Bêra xwe girt û pê ket soba min gi hûr hûrê kir. Zariyê min jî gi çûçikin. A xwesa berf li erdê yê. Gi şikand û min dî got ka wî çaketê min, min got tu kuna der got ez soyê bînim. Çû Diyarbekir hîna ro du bezna ji derve yê sobe girt û hat. Binê wê, sipira wê, ser re bêm borî, enîşik, dîrsek gi girtin anî. Sobe danî û got de bînim. Min rawî ser sêlê tije sergîn kir û min ar berdayê. Min da ser pê hewşê. Min got zarokê min heta were wê biqefile. Min da ser pê hewşê bad hat bê lê xist lê xist gibû kot. Min anî eywanê. Min li eywanê danî û zarokê xwe min gidan dorê. Min got xwe germ ke heta bavê we tê. Erê welle. Dayika Hecî, em niha em niha li gunda digerin. Îca hinek dayikê wek te mesele pir kêm ji hevalê xwe memnûn in. Em dibêjin ema tu wat tu behs tu dibê apo ji min pir baş bû. Erê welle ji min re pir baş bû. Rehma Xwedê lê bî înşallah. Rehma li dê û bavê te bijî. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be diya min ê. Welle pir baş bû, pir comerd bû. Pir cîranê xwe re rin bû. Serê wan têk li meriyê xwe dikir va gunda gi meriyê bîyê. Gi meriyê bîyê. Malek xerîb te tune. Gi meriyê hebe. Xal û xwarzê, ap û biraziyê yanê gênc mênc yanê gi cihê bûnê gi meriyê bînê. Gi meriyê bînê. Ha. Selmanê gund bû. Pir merîkî baş û pir merîkî baqil bû. Ha. Cî û cinet bî înşallah. Xwedê pêxember ji te razî be. An kal bê derê bigot erî bi pey bi. Yanî wer ji îstana hez dikir ha. Misafira hez dikir. Pir baş bû. Ez poşman bûm. Digot tê li min bigerre ez digerim dest min nakeve. Ya. Digot tê pir li min bigerre. Min jî digot zar û zimanê min xweş e. Ez ê ji xwe re hevalê xwe re xweş kim va çima li te bigerim. Ya. Ê min nizanîbû ha. Min aciz nekirin. Û na na destê te maçî dikim. Çawa aciz dibin? Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê.